Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Me di tefsîra Kurdî de ku bi kurmancî me gotibû em ê li ser înternetê Quranê bi zimanê kurmancî bi qederê wextê me têr bike em ê bibêjin em hatine sûreyê Enfal. Bismillahirrahmanirrahim. Yeselûneke anil enfalî. Divê Rebbê alemê ji pêxember re aleyhi selam xîtab dike, divê ew di heqê enfal de ji te dipirsin. Enfal yanê ew xenîmeta ku ji sawaşê, ji herbê, malê ku hatiye ji te dipirsin. Yanê sehabî dibêjin, Ya Resûlullah ew ê viya emrî wî bal kêva be, ew ê kî teqsîm bike? Ew ê mesela ev ê ku sawaş kirine ew ê normalden ji wan re be yaxud mesela ew ê çawa were teqsîm kirin? Rebbê alemê wiha dibêje, Qulil enfalu lillahi we rasûlî. Bêje enfal, emrê enfal, emrê parîkirina ev malê xenîmê bi bal Xuda û Resûlê Xuda ba ye. Ew di destê wan de ye, ew bidin kê, çawa teqsîm bikin di destê wan de ye. Fettequllahe, ji Xuda bitirsin, we eslîhû zate beynîkum û biselhînin ew dûrimê we, yanî mesela lihevhatinê xwe û têkiliyê xwe yê nava xwe biselhînin, li hev biselhînin. We etî'ullahe we resûlehu, îtaa Xuda û Resûlê Xuda bikin, în kuntum mu'minîn, Eger ku win mu'min in, gerçekten win îtaa Xuda û Resûlê Xuda bikin. Yanî Xuda û Resûlê Xuda enfal yanî vî malê xenîmê şewa teqsîm kir, lazim e win çi bikin? Win îtaa wan bikin. Innemel mu'minûne ellezîne îzâ zukirallahu vecilet kulûbuhum. Ancak mümin, gerçek mümin, heqîqî mümin, müminê bi rastî kî ne? Îzâ zukirallahu vecilet kulûbuhum. Wextê ku Xuda û Resûlê Xuda were behsa wan were kirin, qelbê wan diheje, qelbê wan titremiş dibe, qelbê wan dikeve telaşê. We îzâ tuliyet aleyhim âyâtuhu. Wextê ayetê Xuda were xwendin li ser wan, zâdethum îmanen. Û evana Îmana wan pê zêde dibe. Yanê zêde dibe jiyet îmanê va, ew însan zêde dibin jiyet îmanê va. Yanê çi? Îmana wan zêde dibe. Ve ala rabbihim yetewekkelûn. Ve ew tewekkula xwe didin ser Xweda. Ellezîne yuqîmûne selate ve mimma rezaqnahum yunfiqûn. Dîsa gerçek mumin kî ne? Înim ellezîne îzâ zukirallahu ellezîne yuqîmûne selate. Ev ê ku li mêjê bi cî tînin. Ne ku li mêjê sistiyê xwe dikin, ne ku li mêjê dikin ji bo ku ji li mêjê rehet bibin. Li mêjê dikin ji bo ku bi li mêjê rehet bibin. Li mêjê bi manasîle, heqîle li mêjê bi cî tînin. Loma Rebbê Alemê îfade kiriye, ne gotiye ellezîne yef'elûne selate, gotiye ellezîne yuqîmûne selate. Ev ê ku li mêjê. Berra bi şert û şirûtê wî û erkanê wî yê şer'î bi temamî li heqê wê didinê bi cî tînin. Ve mimma rezeqnahum yunfiqûn û ji wî malê ku me daye wan jî dinifiqînin di riya Xwedê de. Ulaîke humul mu'minûne heqqa Rebbê alemê binê ew hum demîr feslê kiriye wê derê ji bona çi? Ji bona hesrê re. Her mu'minê heq a ew in. Ulaîke a ew in. Humul mu'minûne heqqa, Mu'minê heqê, rastê, gerçek mu'min a ew kes in. Lehum derecatun inde rabbihim, Li ba wan meqam û derece hene li ba Rebbê wan ji wan re. We mexfîretun we rizqun kerîmun, û xefrandina gunê wan û eynî zeman rizqekî qenc li ba Rebbê wan ji wan re heye. Ademe got, Ev emrê xenîmê çawa bal Xuda û Resûlê Xuda vaye, eyn kema exreceke Rabbuke min beytike. A evê meselê, mesela xenîmetê, weka mesela wextê ku Rebbê te ji bona şer û cengê te wextê ji mala te derxiste, a evana dîsa ew çaxê Hinek mu'min ketibûn çi? Ketibûn minaqeşê hinka diga em derên baş e, hinka digo em der neyên baş ve. A di wê der da jî dîsa çawa bûbû? Fikra wan nebûbû yek, Rebbê alemê dibê a ev ye jî eynî weka viya ye. Kema exreceke Rabbuke wextê ku Rabbê te derxist min beytike ji mala te bil heqî bi rastî û heq jî wisa bû, sewab wisa bû, rastî wisa bû ku te derxistibû, ema we inne ferîqen minel mu'minîne lekarîhûn muheqeq taîfekî ji mu'mina jî vî tiştî nedixwestin. Yanê bi wan ne xweş bû derketina te bi bal şer va, bi bal cengê va, bi bal cîhadê va. Yucadilûneke fil heqî ewan di heqiyê ra di heq vî heqê ku yanî ev me got ku tu derketibûyî bi heq. Heq ew bû derketina te bû av piştî ku heq zahir bûbû jî ba'de ma tebeyyene heq zahir bûbû ku beyan bûbû ku çi yanî mesela evana ewilî derketin ji wextê herba Bedrê evana derketin bal çiva derketibû ku herin Karwan, îja bese karwan ku filitî Pêxember selam got çi? Got wela îja vayê muşrik hatine, em ê herin şerê muşrika. A e piştî ku heq zahir bû ku vayê îndî ev şer ne şerê karwan e, ev ya şerê muşrikê Mekkê ye. Piştî ku heq zahir bû a yucadilûneke vana mucadeleyê te re dike. Digotin heyra em nehatibûn şerê muşrika em hatibûn. Pêşiya karwan, eger berra te ji me re gota em diçin şer û cengê, em diçin cîhadê, em diçin herba bi muşrikê Mekkê re, me jî li wê gorê hazirlixiya xwe bikira, me yê eskerê xwe, heta divê mesela siwarê wan tune bûne ji heyrî xeyrî hebkî pê ve, yanê wisa hazirliksiz bûne musulman. Îca Xuda dibê, Yucadilûneke fil heqî, vana mucadele dikirin. Bi te re di heq da, ev heq ku ew ê herin herba muşrikan, ba'de ma tebeyyene piştî beyan bû ku wayê karwan xelas bîye û ew ê vana herin şerê muşrika, keennema yusaqûne, keennema yusaqûne îlel mewtî, sankî vana dihatin sewqkirin bi bal mirinê ve. Yanî çawa însanekî were sewqkirin bal mirinê ve naxwaze, a vana jî wextê ku dihatin sewqkirin bal muşrikê Mekkê ve, bal şerê wan ve, evana ew qasa nedixwestin û hem yenzurûn a evana yanî ku tên sewqkirin bal mirinê ve û vana lê dinêrin. Çawa meriv yek meriv te'b de bal mirinê ve meriv naxwaze xwe ji para dide, evana jî sankî di halê wan de bûn. Ve iz yaidukumullahu ihda taifeteyni enneha lekum. Ve iz yaidukumullahu ihda taifeteyni. Wextê ku Rebbê alemê soz da bi we re ji her du taifa ku yek ji we re ye. Yanê ya karwan ya jî xelebet û xalibiyeta li ser muşrika ji her diya Xweda got yek ji we re ye. Enneha lekum. Û ama we teweddûne we his kir we xwiste enne xeyre zadi şewkin tekûn lekum. We digot evê ku bê dirrî ye, evê ku bê eziyet e, ku karwan e, ku şer bê şer hema hûn ê wî karwanî elde bikin, we wî dixwiste. Tekûn lekum. Ama we yurîdullahu en yuhiqqel heqqe bi kelîmatî. Belê Rebbê alemê jî dixwaze ku bi van hukm û ehkamê xwe û van Belê. Ve yuridullahu en yuhiqqel heqqe. Xweda jî îrade dike ku heqiyê bide heqkirin. Yanî ku dînê xwe bide xalibkirin bi kelîmatî bi van çi? Bi vê wehya ku nazil dike di heqê banêhanê de û Rebbê alemê vê wehyê di heqê Vê herba Bedrê de ku nazil kiriye ji bo ku çi bibe? Ji bona ku dînê Xwedê xalib bibe, ji bona ku heq were heq kirin û bi van kelîmê Xweda bi vê wehya ku nazil dibe eynî zeman we yeqda'a dabîrel kafirîn û Rebbê alemê ku koka kafira vake. Yanî ku wan ji paşiyê de wan wan biqedîne. Ev e. Sona wan bîne. A Rebbê alemê viya dixweste. Ama yanî Rebbê alemê dixweste ku berê we û muşrika têkeve hev, ji bona ku indî tehlûkekî li qarşî Îslamê nemîne, ku dînê Îslamê xalib bibe, ji bo ku koka kafira were ku quwet û û hêz û rêza kafira bipelişe, indî carika din ê tehlûkekî ji Îslamê re nemîne. Rebbê alemê niyeta wî ew bû. Liyuhiqqel heqqe ve yubtilel batile. Ji bo ku heq were î'lakirin, were alîkirin, were bilindkirin, were bicîkirin, egementî, hakimiyet bibe her a Xweda, ve yubtilel batile ve batil jî were îbtalkirin, were betalkirin, were yoqkirin, were rakirin ji ortê. Welew kerîhe el mucrîmûn. Çendî însanê mucrim, însanê mucrim viya nexwazin jî. Belê niyeta Xuda ev e ku liyuhiqqel heqe we yubtilel batîle. Îz testexîsûne rabbekum We wextê ku alîkariyê xwiste ji Xuda, we hewarê daxiste li Xuda, we teleba yardim û alîkariyê xwiste ji Xuda, festecabe lekum. Rebbê alemê jî cewaba we da, got çi? Ennî mumîddukum, Ez ê we destek bikim, bî elfin minel melaîketî murdifîn, bi 1000 heb ji melaîketê ku li pey hev tên. We ma cealehullahu îlla buşren, me negarandiye ev alîkariya me ji melaîketa îlla me me wê garandiye weka mizgînekî, we litatmeinne bihi qulubukum, û ji bo ku qelbê we çi bibe pê mutmeîn bibe. We men nesru îlla min îndillah, û nîne xalibiyet alîkarî îlla çi? Îlla ji teref Xweda da ye. Yanî ku win xalib hatibin ew esil ne bi we ye, ew bi Xweda ye. Yanî Xweda vê vê alîkariyê û vê nesretê Xweda daye. Yanî ev ev zafera hanê, evê serkeftina hanê bi Xweda bûye. Înnellahe ezîzun hekîm. Xwedayê Teala her xalib e û her hekîm û hosta ye, her tiştî di cî wî de datîne. Îz yuxeşşîkumun nuase emeneten. Ev behsa herba hal û ehwalê herba Bedrê dike ku mislimana çi dûrim û çi şerta, çi zerfa derbas kiriye, behsa wî hal û dûrimî tîne di Rebbê Alemê di Quranê de canlandirmîş dike û tîne ber zêhna însana ka mislimana hal û ehwalekî çawa li qarşî mişrika derbas kiriye. Îz yuxeşîkumun nuase emeneten, wextê ku hênijandina xewê girte ser çavê we, ev ya ji bo ne emeneten ji bo ku ve emniyet û guvenek ji we re. Çunkî însan wextê ku li qarşî neyarê xwe be, ji tirsa xewa wî nayê. Îja Rebbê alemê xewê ku avêt bû çavê Mislimana ji bona ku vê tirsa dilê wan here, ev ya bibe emniyet û guvenek ji wan re. Emeneten minhu, ev emniyetek bû ji teref Xwedê de, Xweda vê hênjandina xewê avêt bi çavê wan. Ve yunezzilu aleykum mine's-semâi mâen, eynî zeman Rebbê alemê vê me nazil kir bû li ser we avê ji asîmana liyutahhîrekum bîhî ji bo hûn xwe pê tahir bikin. A, ji bo ku hûn pê tahir bikin û ve yuzhîbe ankum rijzeş-şeytanî û ji bo ku Rebbê alemê Evê weswesa şeytan jî ji we bibe, weliyarbita ala qulûbikum û ji bo qelbê we jî wisa saxlem bide rebt kirin, bide girêdan bi heqiyê ve, weyusebbite bihil eqdam û piyê we jî pê saxlem bimînin, piyê we neşemte. Çunkî musluman ciyê ku çûbûn lê konê xwe danîbûn, berî wî muşrik çûbûn ciyekî diha baştir û av lê heyî, Muşrik çûbûn wê derê, ciyê bi av ji xwe girtibûn. Musulman labûn rabûbûn mabûn li Kersaxê, li ciyekî ku qûmlix bîye, piyê wan tê de çiye xorê, av tune bîye, ciyê wan bêkeys bîye. A îja li ser viya mesela gelek ji wan hebûne ev ku şeytan bi wan keniye, şeytan bi wan keniye, şeytan rabiye weswase ji wan re çêkiriye, gotiye ku win eger dawa we heq e, win radibin bê destmêj, bi cinabet limêj dikin. Eynî zeman eger ku dawa we heq be, ka hûn gere li ser avê bûna, avayê muşrik li ser avê ne û hûn ê ji tîna li vê dera mecbûr bibin, hûn ê bê bê tî yanî bê av tî olarak hûn ê werin kuştinê li van dera hûn ê perîşan bibin. A Rebbê alemê ji bo van şert û halê mumina bicebirîne û bide bikeyskirin û biedilîne, Rebbê alemê ji asîmana baranê dibarîne, evana xwe dişon, eynî zeman vê weswesa şeytan ji wan diçe û eynî zeman axa binê piyê wan ku qûmlix biye sabît dimîne piyê wan naşemite, Rebbê alemê vê qenciyê tev bi misilmanan re dike. Îz yûhî Rebbuke îlel melaîketî ennî me'ekum. A, divê di bîra xwe bîne, wextê ku Rebbê te wehy kir bal melaîketa va, got ez bi we re me. Fesebbitullezîne amenû. Win wisa sabit bikin mumina. Win mumina wisa bidin sekinandin û qelbê wan bidin saxlamkirin li ser vê şer û cengê bi muşrika re. Seulqî fî qulûbillezîne keferû ru'be. Ez ê jî bavêjim qelbê kafira ez ê tirse dikim qelbê wan. Win. Qelbê misilmana cesaretê bidinê kê, sebatê bidinê kê, bira bisekine dîrenmiş bibe, bira dayanmiş bibe li qarşî muşrika, ez ê jî qelbê Xweda Rebbê Alemê dibê ez ê jî tirsê bavim qelbê mumina. Fadribû fewqel e'naqî dibê win dibê li jorê stiyê muşrika xin, li ciyê girêbenda wan lêxin û serê wan di wê der da xweştir serê wan tê firandinê. A li wê derê xin, li çemalka stiyê wan xin. Wedribû minhum kulle benanî û li serê tiliyê wan xin. Çima li serê tiliyê wan xin? Çunkî evê ku îşa li hev digerîne dest in, pêçîk in. Wextê ku serê pêçiyê wan bifirin, pêçikê wan tev bifirin, indî îş bi wan nabe, loma Rebbê Alemê gotiye li çixin, li çemala stiyê wan xin, stiyê wan bifirînin û li serê tiliyê neynokê li ewkê pêçikê wan xin bifirînin. Çima jî? Zalike bi ennehum şaqûllahe ve resûlehu. Çimkî vana muxalefetê bi Xweda û Resûlê Xweda re dikin. Evana neyartiyê bi Xweda û Resûlê Xweda re dikin. Evana li qarşî Xweda û Resûlê Xweda dertên. A, Ve men yuşaqiqillahe ve resûlehu. Kî ku bibe reqîbê Xweda û Resûlê Xweda, li qarşî Xweda û Resûlê Xweda derê, fe innallahe şedîdul îqab. Muheqqeq Rebbê alemê ezabê wî pir şidetlî ye. Zalikum, A evî ezabê hanê Rebbê alemê çima da wan? Zalikum fezûqûhu, A vî ezabî hûn te'm bikin. Ve enne lilkafirîne ezaben nar, Muheqqeq ji kafira re ezabekî elemlî heye. Ezabê agir, ezabekî ku ew ezabê agir bi xwe ye, ew ezab ji wan re heye. Ya eyyuhellezîne amenû, Ey gelî bawermenda, îzâ leqîtumellezîne keferû, Wextê hûn leqay kafira bûn, evet zehf e, wisa eskerekî pirr ê ku wisa xwe ber bi we de dikişîne û tê bi bal şerê şer û cenga bi we re. Ew hûn leqay eskerekî wisa bûn, felâ tuwellûhumel edbâre, hûn esla pişta xwe nedin wan û hûn pişt be'n nekin ji wan gêrî nerevin. Wemen yuwellîhim yewme wemen yuwellîhim yewmeîzin duburehu, Ew kesê ku pişta xwe bide wan wê çaxê û pişta xwe fehm bike û bireve ji sewaşê, a îlla muteherrîfen liqîtalîn, îlla yanê ew hîlê şer hene ya, hîlê şer yanê mesela ew fer û ker hene, wisa hinkî direve direve ku neyar berî ser pişta wî de ji wî ji tirê qey direve û tekrar li neyarê xwe difetile. A ev ya textîkî sewaşê ye. A ew na, çawa yek ji özellikê Hezretî Elî bîye, Ew muteheyyizen îlâ fî'etîn. Veya got ji bêlûkî derbasî bêlûkî be, ew jî nayê gotin rev jê re. A kî ewa bike ji xeyrî van her du şiqa. Yanê mesela ku ew hîla şer, hîla şer dike. Veya got ji bêlûkî dertê diçe bêlûkî, ji cepekî dî dertê diçe cepekî. Ji xeyrî van her du sûreta kî pişta xwe bide neyara û ji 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 sawaşê ji milê birayê xwe yê musulman derê û bireve here, feqed ba'e bi ğedebin min Allahî, muheqeq yanî feqed sare a ew dibe mutelebbisê bi ğedeba Xwedê, ew dibe musteheqê ğedeba Xwedê, ew Xweda kesên likile ji wî aciz dibe, yanî ji guneyê kebaîr e ku însan çawa bike ji cepheyê herbê bireve. We me'wahu cehennemu û ciyê hewya wî, ciyê ku here lê bihewe jî agirê cehennemê ye. We bi'sel mesîr her ciyê ku varmişî wî bibe, sonicê here jî her ciyê pîs ev ê ciyê wî ye. Felem teqtuluhum welakinnallahe qetelehum A de îca piştî herba Bedirê ku misilmana Rabû ew qasa muşrika temama darma daxanax kir wan jev da perçe wesle kir. Îja wextê hatin arakî wî digot yaw te nizanbû min berî filan kesê da kuşt û filan kesê ji ber min reviya min berî ser pişta wî da ewa digot yanî misilmana wisa ji behsa wê sawaşê dikir û min ewa kir û min ewa kir û min ewa kir got digot Rebbê alemê got çi na felem teqtulûhum asil we wan nekuştiye welakînnallâhe qetelehum Xuda wan kuştiye. Kuro vana kuştinê heq kiribû Rebbê alemê çavê wan rê te wan kuşte. Belê, we wan nekuştiye, Xuda divê Xuda wan kuştiye aslında. Wextê ku tev tên arakî a îja Rebbê Pêxember selam radibe ji Hezretî Elî re dibêje dibê ka a ji wan xîçika tu çengekî bide min. Çengkî kulmekî dide Peyamber selam, Peyamber selam wisa dixwîne, dibê şahetil wucûh, dibê. Ew ki rûyê wan tev reş bibe, qe nebînin û ewa çavê wan kor be. Bi temama de wer dike a li ser viya wextê ku wê xulî û qûmê davêje ser wan de, evana temam bi wê ew kî bi emrê Xuda ku Peyamber sallam davêje ser wan temam mexlûb dibe. Îja Xuda dibê we ma remeyte îz remeyte. Wextê ku te avête wan esil te navête wan destê Xuda bi te re bû. Welakînnallâhe rema, Xuda esil avête wan. Ewê avêtina ku te avêt, Xuda avêtiye rê. Yanî ew avêtina te, avêtina Xuda tê hesabê. Weliyubliyel mu'minîne minhu belâen hesena. Û ji bona ku ji viya mu'min mukafatekî gelek mezin û qenc bistînin. Yanî ev ya, evê avêtina te, wextê ku te avête, ev ya bû çi? Bû fedlekî, bû etaekî ji mu'mina re bi etaekî gelek qenc û baş. Ev vir de bela mana eta ye. Înnellahe semî'un elîm, muheqeq Xwedayê Teala her sae dike û Xwedayê Teala her zana ye. Zalikum ennellahe muhînu keydil kafirîn. Zalikum a evî tiştê hanê, yanî Rebbê alemê ewa wan da ezab dan û wan da kuştin û wan da geberkirin. Xwedayê Teala her ku çi dike ku hîle û oyînê kafira tev çi dike zeîf dike û wan rezîl dike û hîlê wan bi serê wan de diteqîne. În testeftîhû feqed caekumul feth. Îja muşrikê Mekkeyê radibûn berî ku derê heta Ebû Cehil û van giregirê wan diçûn ber Perda Ke'bê pê digirtin û dihejandin. Digot, Ya Rebbî! Ji me û ji Muhammed û eshabî wî kî li ser heqiyê ve bire û xalib were? Ya Rebbî! Kî bêtir li eqrebayê xweyî dertê? Kî bêtir nanê misafira dide wan? Kî bêtir nanê heciya dide wan? Kî bêtir ava heciya dide wan? Kî wan xweyî dike? Kî ku ji vî miletî re baştir e? Ya Rebbî! Tu bikî ku ew xalib were. Ey ha, piştî we wisa got, Rebbê alemê dibê we în testeftîhû, eger we taleba xalibiyetê kir we got ku kî heq be tu xalibiyetê bidî wî, ê feqet caekumul fethu. Ava ev feth ha, ava xalibiyet ha, vay musulman xalib hatin. Dibiya ev ya elametê ku demekî ew li ser heqiyê ne. We dua kir we got kî li ser heqiyê be, ya Rebbî tu wî xalib kî. Ê temam. Vay vana xalib hatin, dêmekî vana li ser heqiyê li were teslîm bibin. A we în tentehû fehuwe xeyrûn lekum. We în tentehû, eger ku hûn men'e bibin, ey gelê muşrikê Mekkê, hûn ji neyartiya Îslamê, neyartiya dawa îlahî, ji neyartiya Muhammed û eshabî wî, eger hûn men'e bibin fehuwe xeyrûn lekum. Ew ji we re bi xêrtir e. We în te'ûdû, eger hûn tekrar bifetilin piştî vê herba, Bedrê, hûn careka din bifetin werin bal neyartiyayî va, ne'ud em ê jî bi alîkariya xwe û bi alîkariya melaîketê xwe em ê tekrar bifetin em ê jî werin yardima te. Welen tuxniye ankum fîetukum şey'en ew ê qerebalixa we, wê gurultiya we û wê grûbê we jî ew ê tu fayda we nedina. Welew kesuret eger çiqa pir bin. We ennellahe me'al mu'minîn û muheqqeq Rebbê alemê ye her bi mu'mina ra. Ya eyyuhellezîne amenû, Ey gelî bawermenda! Etî'ullâhe ve rasûlehu, Îta'a Xweda û Resûlê Xweda bikin. We lâ tewellew anhû, Hûn pişta xwe nedin Resûlê Xweda. We entum tesme'ûn, Di halê ku hûn sae dikin, hûn wehya îlahî ji we re tê gotin, hûn sae dikin û hûn rabin pişta xwe bidin Pêxember aleyhisselam, hûn wisa nekin. Wela tekûnû kellezîne qalû semî'nâ we hum lâ yesme'ûn. Hûn nebin weka wan kesê ku digotin çi, digot em sae dikin û di halê ku wan sae nedikir. Yanê deng diçû wan ema godariya sîma'a qebûlê nedikirin. A hûn jî nebin weka wan. Înne şerre dewabbi îndellâhi es-summul bukmul lezîne lâ ye'qilûn. Muheqeq. Ên xerabê wanê ku li ser riyê erdê dimeşin eslê dewaba bi mana van ma yedubu el erd ji heywana ye. Heywanê ku li ser riyê erdê dimeşin. Îja Rebbê alemê van kesê ku van kesê ku godariya pêxember dikin û bi xebera wî nakin wan kiriye dereca heywana. Wan di nava heywana de hesab kiriye gotiye en şerrê wan heywana ji a ew e. Ev ê ku li pêxember godarî dike û bi xebera pêxember nake, en şerrê xeraba jî ew e. Înne şerre dewabbi îndellahi es-summul bukm. Ev ê ku kerr û lal e, ellezîne la ye'qilûn, wan kesê ku eqil nagirin. Welew elîmallahu fîhim xeyren. Eger. Rebbê alemê zanbiya di wan de xêr heye le esme'ehum ey wan bida se'kirin ew ê tiştê ku yanî ew ê quwet û îmkan îstî'dadekî ku dengê Pêxember selam se'e bikirana bi se'kirina qebûlê ey bikirana wê Rebbê alemê bikira. Yanî Rebbê alemê zane ku bi wan bide se'kirin jî ew ê tekrar vana bifetilin herin kufrê loma Rebbê alemê wan nade se'kirin. A welew esme'ehum bak eger ku ez bi wan bidim se'kirin jî vê wehya hanê letewellew ew ê carka din ê pişta xwe bidin. Yanî eger îman bînî carka de ê murted bibin. We mu'ridûn ew ê îrada xwe ji vê dawa heq bikin ew ê pişta xwe bidinê. Ya eyyuhellezîne amenû ey gelî bawermenda îstecîbû lillahî we lirresûlî hûn cewaba Xweda û Resûlê Xwedê cewaba qebûlê bidin. Yanî wextê ku mesela Ubeyy ibn Ka'b bûye wallahu alem Pêxember selam carekî gazî dike kê gazî dike kê dengê xwe nake paşê tê ba Pêxember selam Pêxember selam carekî çima gazî te kir dengê xwe nake ya Resulullah dibê wela el ser limêjê bû ê dibê tabî wî wî dawet kiriye bal cîhadê ku derê cîhadê ba Pêxember selam dibêje tu qey nizanî wextê ku Xweda û Resulê Xweda gazî meriv kin meriv gere cewaba wan bide meriv li ser çi dûr mîne wallah dibê ya Resulullah min gotiye qey me li ser limêjê ve gere me cewab nede. Îca dibê, Ey gelî mu'minan! Wextê ku Xuda û Resûlê Xuda gazî we kirin, yed'akum, we dawet kirin bi bal, lîma, bal wê cîhada ku yuhyîkum, ku we, ku heyata we, saxîtiya we bi wê ye, heyata we bi wê ye ku we dawetî bal wê va kirin, a îstecîbû, win cewaba wî bidin. Yanî win herin bal wê, wê, wê sawaşê va, win herin bal wê cîhadê va. Wextê we dawet kirin bal, Sawacekî ku heyata we heyata we bi wê bi wê sawaşê ye, bi wê cîhanê ve ye, hûn cewaba wan bidin herin. We'lemû ennallâhe yehûnû beynel mer'i we qelbihî. Hûn bizanbin ku Xwedayê Teala yehûlû beynel mer'i we qelbihî. Xwedayê Teala dibe di yanî dikeve weka dibe perde di navbeyna ebd û qelbê wî de. Yanî qelbê ebd di destê Xweda de ye. Qelbê ebd destê Xweda de. Yanî Rebbê alemê her an mumkun e çawa bike vî însanî bimrîne berî ku vî însanî qelbê xwe temîz bike, tahir bike û hê here ba Xwedê. Ê piştî ku yanî Xweda kare bibe perde bibe engel di navbeyna ebd û qelbê wî de gere ebd hemen qelbê xwe ara nedeke qelbê xwe temîz bike ve hazir be ji bo neleqakirina Xweda re. A divê qey hûn nizanin, Ennallâhe yehûlu beynel mer'î we qelbî. Qey hûn nizanin ku Rebbê alemê kare bikeve navbeyna ebd û qelbê wî. We ennehu îleyhî tuhşerûn ve ew ê were heşirkirin ba Rebbê alemê ba. Wetteqû fitneten lâ tusîbennellezîne zelemû minkum xâsseten. Hûn bitirsin ji wê fitna ku nexasê bi ê zalim Xisûsî xasê bi ê zalimê we tenê ye nîne. Yanê wextê ku Rebbê alemê ezabekî bişîne zalima ra, ew evê ku alîkarê zaliman e, ew evê ku ji kafira ra dengê xwe nakin, evê ku dibin destek ji bûna zalima ra, sessiz dimînin zalima ra, ew ê ew jî têkevin ber wê zulmê. A bikevin ber wê bi wê wê belayê wê fitnê wê musîbetê ew ê Rebbê alemê bi serê teva ra bîne. Îja Xweda dibêje, Bitirsin ji wê fitna ku ne xasê bi ê zalima tenê ye. Belkî ev ê çewra zalima ew ê tev bikevin binê wê fitnê, ji wê fitnê bitirsin. We'lemû ennellahe şedîdul îqab, Hûn bizanbin Xweda her ezabê wî şidetlî ye. Wezkurû. Wezkurû iz entum qelîlun musted'afûne fil ardî. Di bîra xwe bînin wextê ku win zeîf bûn li ser erdê texafûne en yetexetefekum en-nasu win ditirsiyan ku ji her alî de însan we birevînin, we bibin, bikujin, birevînin. Çawa teyrekî a ewa Tûtikekî awa radkêkê û direvîne dibe. A win jî bi wî newayî di Mekê de win ditirsiyan we digot çi her an mimkun e însan me xetif bikin, me birevînin. Feawakum, Rebbê alemê vê me we hewande li Medînê, we eyyedekum bînesrihî û me bi alîkariya xwe jî we teqwiye kir, we destek kir, we rezeqekum minetteyyibatî, me ji tiştê her Herî qenc û temîz me we da rizqkirin, leellekum teşkurûn, hêvî heye ku hûn şikurê Xwedê bikin. Ya eyyuhellezîne amenû, ey gelî bawermenda, la texûnullahe werresûle, hûn îxanetê nekin bi Xweda û Resûlê Xweda re, we texûnû emanatîkum we entum te'lemûn, û hûn ê. Xayîntiyê bi emanetê Xuda emanet daye we, hûn ê xayîntiyê bi wî re bikin di halê ku hûn dizanin. Evê ayetê Wallahu alem ji Yehûdiya Pêxember eleyhî selatu weselam wextê ku wan dike hesarê radibe minafiqa dike hesa şey Yehûdiya dike hesarê erê îca çawa dike rad ji wan re dibêje divê werin teslîm bibin evana dibêjin Dibê ka yekî bişîne Ebû Ebû Libane. Ebû Libane melê. Peyamber selam dike hesarê Yehûdiyê Benû Qureyza. 21 şevekî wan dike hesarê. Di pey da ji wan sulhê dixwaze çawa Benû Nedîra jî sulhê xwestine. Ha. Belê. Îja ev Yehûdiyê Benû Yehûdiyê Benû Qureyza ji weke evê Benû Nedîra dibên em em yanî herin bal ezraata Şamê ve. He. Peyamber selam men'i dibe, dibe qebûl nake. Îlla dibê winê na winê werin xorê ji qeleyê xwe werin xorê hukmê ku heqê we de Se'd bin û Muaz bide winê qebûl bikin. Evana qebûl nakin. Dibên evana dibêj Peyamber selam re dibêjin Ebû Libane Merwan bin Ebdulmunzir bişîne bal me ba em wî qebûl dikin. Çimkî eyalê wî di destê me de ne malê wî ba me ne. Peyamber selam rabe wî dişîne. Evana wî dişe wextê ku dişe ba wan ji wan re evana jê dipirsin dibêjin Em yanê hukmê Se'd bin Mu'az qebûl bikin ya nekin? Ev ya awa pêçîka xwe îşaretî bal qirika xwe va dike divê wela win ewk bikin şercêkirine. Ji xeyrî kuştinê piva tine. Ebû Libane divê wextê ku min wisa got hê piyê min ji ciyê xwe neleqiyabû min zanibû ku min xayîntiyê bi Xweda û Resûlê Xweda re kir. Çunkî gere vana çawa bikirana? Evana nazil bûne ser hukmê Se'd bin Mu'az, Se'd bin Mu'az çi hukmî bide ê bida. Ê hê vana negotine, hê vana qebûl nekirine, ev ya ji wan vê wela û nazil bine ê we bikujin. Ev ya indî tê radibe xwe girê dide bi stûnekî bi stûnê camiyê va, wellahî dibe ne ez nan dixwim ne avê dixwim, heta ez bimirim ya ji Xweda tewbeya min qebûl bike. Heft roa wisa dimîne heta bihişt keve. Jê re dibêjin, Xweda tewba te qebûl kiriye xwe veke, dibê wellahî ez xwe venakim heta Resûlullah neyê min veneke. Peyamber selam tê bi destê xwe vedike, ev ya dibêje, Xweda tewba min ji bo ku qebûl bike ez ê malê xwe jî çunkî malê min û malê min di destê Yehûdiya de bû, ji bona malê xwe min rabû vê xayîntiyê kir, ez ê temamê malê xwe di riya Xwedê de bidim. Evê belayê ji bûna malê min hate serê min. Ez temamê malê xwe ez ê derxim di riya xwe de bim. Peyamber selam dibê hema tu sulisa malê xwe sedeqe bide bes e. Tevî malê xwe sedeqe nede. A vê ayetê ku em dibên yanî Rebbê alemê gotiye xayîntiyê neke. Ey gelî mumina xayîntiyê nekin bi Xweda û Resûlê Xweda re hûn xayîntiyê dikin di halê ku hûn zanin. Yanî hûn xayîntîkî bi zanîn dikin ne bi nezanîn dikin wisa nekin. Di heqê vî merivî de nazil bûye ku navê wî çi bûye? Navê wî Eba Libane bin Merwan bûye. Belê. We'lemu enne ennema emwalukum ve ewladukum fitnetun. Û we bizamin her mal û ozariyê we ji we re fitne ne. Yanî dibe ku fitne ne çawa ku eviya yanî meriv dibin meriv dibin misteheqê guna û misteheqê ezabê cehennemê dikin. Weke ku vî merivî malê wî biye sebebê ku wî birine ezab. Eviya dibe wê manê be. Ya jî wan bizamin malê we û zariyê we ji we re îmtîhan in. Yanî Xweda emaneten teslîmî we kirine. Ka wan berra wan li gorî Xweda û Resûlê Xweda dibin terbiyekirin ya na. Ve ennallahe indehu ecrun ezîm û miheqeq mukafata herî mezin li ba Xweda ye. Ya eyyühellezîne amenû ey gelî bawermenda, gelî mumina, în tettequllahe yec'al lekum furqanen. Eger ku hûn ji Xweda bitirsin, ew ê Xwedayê Teala ji we re zanînekî wisa çêke ku ew ê ew bibe sebebê ku hûn ê ferq bikin di navbeyna heq û batil de. Ew ê ji we re furqanekî çêke. Wê zanînekî çêke hûn ê ferqê bikin navbeyna heq û batil. Ve yukeffir ankum seyyiatikum Wê Rebbê alemê gunê we jî efû bike, ve yexfir lekum we we bixefîne, Wallahu zul fadlil azîm û Xwedayê Teala ye her xwe yê fadla mezin e. Ve îz yemkuru bikellezîne keferû Wextê ku di bîra xwe bîne wextê ku kafira dixweste hîle bikin li serê te, wextê ku tu li Mekkê bûyî berî Berî hîcretê a dixwestin hîla bikin li serê te. A çima liyus liyusbîtûke? Liyusbîtûke du mane lê dixin tefsîr. Yek jê liyusbîtûke ji bo ku te girê din babêjin hefsê. Ya liyusbîtûke ji bo ku te ku te sar bikin. Kêra û bi dara temam bi hev re ku digotin her gêncekî ji qebîlekî ew ê şûrekî bike destê xwe temam bi hev re lêxin yanî ji bo ku wî sar bikin wî di cî de bikujin. A ew yeqtulûke ya te bikujin, ew yuxricûke ya ji bo ku te ji memleketê derxin. We yemkurûne ew hîla dikin, we yemkurullah Xwedayê Teala jî ew cezayê wan hîlê wan dide wan. Wallahu xeyrul makirîn Xwedayê Teala ye ev ê ku en hîla en bi şeklekî xweşik hîla dide qarşîlixa wan dide danê Rebbê alemê ye. Ve îzâ tutla aleyhim âyâtûnâ wextê ayetê me werin xwendinê li ser wan, qalû ew dibêjin, tabî behsa muşrika dike, qed semî'nâ me viya se'e kir, lew neşâû lequlnâ misle hâzâ eger em bixwazin em jî karin tiştê ewa bêjin. Heta li ser viya dibê. Belê. Ev ne ev Nadr bin Haris Nadr bin Haris ev ku sebrin hatiye kuştinê wextê ku van ayeta tên xwendinê ew jî dibê diçe hîka nusxekî ji hîkayê Rostem û Îsfenderiya evanan dehek wisa efsane efsane însan in ew jî hîkaye mîkayê wan tîne ew jî dixwîne dibê Quran behsa Hîkayê berê dike, ez jî vayê karim behsa hîkayê berê bikim. Ha, yanî we îza tutla eleyhim ayatuna, wextê ayetê me tên zikirkirin li ser wan, mesela ev Nedr ibn Haris, ew dibe çi? Qalu qed semî'na, me se'a kir van tişta, lew neşau, eger em bixwazin, lequlna mîsla haza, em jî karin eyn tiştê ewa bêjin. În haza îlla asatirul ewelîn, ev vana hîkayeyê berê ne. Ve iz qalullahumme in kana huwa eyn vî merivî ye. Ev Nedr bin Haris e. Belê. Ve iz qalullahumme in kana haza huwel haqqu min indike famtir aleyna hicareten mines semai ew i'tina bi azabin elim. Ya Rabbî eger ev eger ev tiştê ku Muhammed aleyhisselam pê hatiye eger heq be tu bibarînî bi serê me de ji asîmana de kebira tu bibarînî. Ew yetîna bi ezabin elîm ya jî bi ezabekî elemlî ji me re bişînî. Yanî eger normal evana wisa bi dawa xwe bawer bûn ku digon kesîn likê li dawa Muhammed de heq e. Çunkî ku eger ne wisa biya gere bigotana În kana haza huwel heqqu min indike ferzuqna îttîba'ehu. Eger ev tiştê ku Muhammed pê hatiye şandin heq be, tu îttîba'a wî, tabi'kirina wî bikî rizqê me. Ger negotana ku tu kevira bi serê me de bibarînî, yanî wan digot kesîn ji xwe neheq e. Loma ewa wisa bi bi guveneka zêde ewa xeber dan. Belê. We heta divê yek ji qewmê Yek ji qewmê Sebe'ê Yek ji qewmê Sebe'ê Miawiye tê ba Miawiye, Miawiye jê re dibêje, Çiqas qewmê te cahil bûn wextê ku rabûn pîrekekî kirin mezinê xwe. Eviya ehlê Sebe'ê wî merivê wî reculê ji Sebe'ê dibê qewmê te ji qewmê min cahiltir in wextê ku ji pêxemberê Xweda re wextê wan dawetî bal heqiyê ve kirin ji pêxemberê Xweda re gotin, Eger ev tiştê tu dibêyî heq be, tu kevira barinî bi serê me de. Negotin eger ku heq be tu me hîdayet dikî bi bal van. Belê. Ve ma kana Allahu liyu'azzibehum ve ente fihim. A binê behsa dîsa muşrikê Mekkeyê dike. Dibê pê yanê nîne nîne ku pêxember yanî ji qaîde û ewkê Xweda nîne ku miletekî pêxemberê wan di nava wan de be û Rebe wan bide ezabdan, wisa nîne. Ancax ku pêxemberê wan ji nava wan derê, hê Rebbê alemê wan de ezabdanê. A îja we ma kana Allahu liyu'azzibe nîne ku Xweda wan bide ezabê we ente fîhim tu jî di nava wan de bî. We ma kana Allahu mu'azzibehim nîne ku Xweda wan bide ezabê we hum yestagfirûne di nava wan de evê ku teleba xefrandina gunahê xwe dikin mu'min hene. A a ev ya yanî ancax Xweda wan ji hev biqetîne, baş û xeraba ji hev biqetîne hêv de ezab dan. We ma lehum ella îca we ma lehum ella yu'ezzibehum Allahu ka ev ê çima Xweda wan nede ezab danê we hum yesuddûne anil mescidil heramî ew men'a însana dikin ji çi? Ji mescidil heramê. We ma kanû ewliya'ehu û ew nînin ew dost ew ew xwiyê mescidil heramê nînin. Ew xweyî Mescid-i Heramê nîn û men'a însanan dikin ji Mescid-i Heramê. Çawa Pêxember selam û eshabiyê xwe çûn Hudeybiyê vana nehiştin herin herin Mescid-i Heramê. Qey ew xweyê Mescid-i Heramê ne? Na ew ne xweyê Mescid-i Heramê ne. Çima îja men'a însanan dikin ji Mescid-i Heramê? În ewliyauhu illel mutteqûne. Nînin yanê esil xweyê Mescid-i Heramê kî ne? Însanê mutteqî ne. Welakînne ekserehum la ye'lemûn. Feqet pirrê ji wan nizanin. Ve ma kane salatuhum indel beyti illa mukaen ve tasdiyeten Nîne limêja wan li ba beytê jî illa bi çi ye? Illa difîkînin û illa bi li çepika dixin. Yanê ne limêj e eslda. Ne bi niyeta limêjê tên wê derê. Yanê li dora Ke'bê ku tewaf bikin di esnayê tewafê de difîkînin û li çepika dixin. Ji bo ku Peyamber selam tê wextê limêjê ew ê limêj ke, ji bo limêja Peyamber selam xera bikin, ji bo ku Peyamber selam nizanbe çi dibêje hişê wî neçe ser limêja wî, evana difîkandin û li çepika dixin. Fezûqul ezabe. Xuda divê hûn ezab bidin tehm kirin, bîma kuntum tekfurûn, bi sebebê kufr û înkara we. Innellezîne keferû yunfîqûne emwalehum liyesuddu an sebîlillahî. Îşa behsa çi dike? Behsa Rebbê Alemê, behsa herba Bedrê dike. Ku her yekî ji van ev ê weke Ebû Sufyan û Ebû Cehil wan, her yekî ji wan rojê ji wî eskerî re dehê deva şerjê dikir. Îcar divê ev ê kafir ew ê ji malê xwe binifqînin, ji wî men'a însana bikin ji riya xwe de, feseyunfiqûnha ew ê binifqînin, sümme tekûnû eleyhim hesreten, di pey de ew ê ev malê wan jî bibe hesret li ser wan. Çima? Hem malê wan ji destê wan diçe, hem jî nagihîjin meqsûd û mirada xwe. Ew dawa ku wan digot em ê dawa Muhammed bitefînin, Rebbê alemê dawa wan ditefîne. Hem malê wan ji destê wan diçe, hem jî nagihîjin meqsûd û mirada xwe, loma dibe hesret li ser wan. Sümme yuxlebûne di pey de ê mexlûb bin. Wellezîne keferû îlâ cehenneme yuhşerûn. Ew ev ê kafir ew ê werin heşr kirin bal cehennemê ve. A ewa dibe jî liyemîzallâhu'l xebîse mine't-teyyîbî. Ji bo Rebbê alemê ev ê baş, ev ê xerab û ev ê baş hev biqetîne. Yanê ev ê ev ê xerab ku muşrik û û etbaê wan in, ev ê teyyîb jî ku Peyamber silam û eshabî wî ne. Ve yec'alel xebîse ba'dehu ala ba'din feyerkumehu. Ji bo ku ev ê muşrik, ev ê xebîs hinka ji wan bi ser hinka de top bike û wan wisa kom bike, cemî'en temam bi hev re, feyec'alehu fî cehenneme û temama bi hev re bavê cehenemê. Çawa ku Peyamber silam temama cesedê wan hebo hebo davête bîrê Bedrê, a ew ê Rebbê alemê ji wan temam bi hev re top bike bavê cehenemê. Ulaîke humul xasîrûn, a ew in ev ê her xesar kirine. Qul lillezîne keferû în yentehû yuxfer lehum mâ qed selef. Bibêje, ji bûna kafira re în yentehû, eger vana men'î bibin, yuxfer lehum. Eger ji vê neyartiya û ji vê herba bi Îslamê re eger ew men'î bibin van kafira, în yentehû yuxfer lehum mâ qed selefe. Yanî ku tewbe bikin û îmanê bînin, ew ê Rebbê alemê gunê wan ê derbasbûyî, çunkî Îslam ew ê gunê berî xwe tev sîl dike, wan tev efû dike. We în yeûdû, eger ku mifetilin bi bal neyartiya Îslamê va, feqed medet sunnetul ewwelîne, eynî adet û rêz û hêza ew ê berî we, ew ê eynî were serê we jî. Yanê eger tekrar we mifetilin, tiştê ku di Bedirê de hat serê we, wê carka di jî were serê we. Yaxud eger we tekrar bifetilin bal neyartiya Îslamê va, wan ummetê pêxemberê berê Xweda çawa bela û musîbete bi serê wan de barand, ew ê Xwedayê Teala bi serê we de jî bîne. Weqatîlûhum heta la tekûne fitnetun ve yekûne-ddînu kulluhu lillâh. Win herb û şer û ceng cengê bikin wan re heta ku nemîne fitne li ser riyê erdê, heta ku kufr li ser riyê erdê nemîne. Ve yekûne-ddînu. Kullu lillah û dîn tev bibe evê Xweda. Temamê temamê memleket temamê erdê Xweda tev bikeve binê hakimiyeta dînê Xweda. Fe în ev kullu lillah fe în intehew eger vana men'e bin fe innallahe bima ye'melûne besîr. Muheqeq Xwedayê Teala bi kirinê wan dibîne ve xeberdar e dizane. Ve în tewellew fe'lemû eger ku evana men'e ve în tewellew Eger ku win bifetilin fe'lemû ennellahe mewlâkum. Ve în tewellew Belê ve în tewellew eger ku vana men'e nebin yanê me got eger men'e bibin ê Xuda efû bike wan. Eger men'e nebin fe'lemû gelî mumînan wan bizanin innellahe mewlâkum. Xwedayê Teala ye her xwiyê we, her mewlayê we, her nasirê we alîkarê we ew e. Nî'mel mewla en qenc alîkar û dost jî ew e we nî'mel nesîr ve her nasir, her alîkar jî qenc en qencê alîkar e û en qencê mewla Xweda ye.